Bomelerze ango bi kurmanciya jorîn erdhêj. Niha li Tirkiye mijara herî germ ew e, bi taybetî jî li Stenbolê. Ji ber ku erdhêja ku ji bo Stenbolê dihate pêşbînîkirin li ber derê ye. Di sala 1999 an de li navçeya Gölcükê ku du saetan nêzîkî Stenbolê ye, erdhêjeke mezin pêk hat û di encamê de jî 18,000 kes bûn qurbanî. Piştî wê pisporan eşkere kir ku di nava 25 salan de wê erdhêjeke mezin tûşî Stenbolê bibe. Erdhêja dawîn ya ku di pileya 5.8 de li Silîvriyê rû da, êdî erdhêja ku tê pêşbînîkirin aniye nava malê. Li gorî pisporan pileya ku tê payîn herî kêm heft e. Hêla erdhêjê ya Bakurê Anatolê enerjiyeke zêde li xwe kom kiriye û ew li başûrê Stenbolê di nava Behra Marmarayê de cih digire. Li gorî Ajansa Hevkariya Navdewletî ya Japonî 38% avahiyên Stenbolê dê di erdhêja pêşbînîkirî de xisarê bibînin. Li gorî vê herî kêm 87,000 kes ew ê bibin qurbanî, 135,000 kes jî dê birîndar bibin. Li gorî raporan jî 80% avahiyan bê destûr hatine çêkirin û çawayiya wan di demên erdhêjê de meçûl e. Bi kurt û kurmancî karesateke mezin li pêşiya Stenbolê ye. Niha eşkere ye jî ku Stenbol bi qasî pozê derziyê jî amade nîne. Ji ber ku zêdeyî 10,000 cihên terxankirî êdî nînin ku di demên karesetan de diviyabû xelk li wan kom bibe. Tenê 77 cih ji wan mane û ên din yan mol lê hatine çêkirin yan jî bûne qurbanê rantê.